Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Em xwendina Mem û Zînê dewam dikin. Behsa eşqa her du kurik û her du keçika û çûn û hatina vê pîreka ku navê Heyzem di nav we de diçe û tê. Şêxê Xanî bi vî şeklî didomîne behsa vê meselê. Bêmarî bi derdê eşqê bethal, nagah fikirîn ku çûne heval. Rûniştî ji pêşî wan zalek, qamet civiyayî reng hîlalek. A heste kelamekî dibêje, digrîtin û hêstiran dirêjit. Gotin çi kesî tu ey dil aram, pûçî digirî wiha bi nakam. Bijin nexweş bêmarî bi derdê eşqê bethal bêmar nexweş in. Ji derdê eşqê halê wan nebaş, bedhal halê wan neqenc nebaş, nageh fikirîn ku çûne heval, hişyar bîn fekirî ew însanê dûra wan rûniştî hemî wê çûyîn. Rûniştî ji pêşî wan ve zalek, fekirî zalek wê li pêş wan ve rûniştî. Zal, zal yanî kesîrul umr, însanek îxtiyar, tewayî, qamet cifiyayî wek hîlalek. Qameta wê tewayî wek heyva nû derdikevit. Qameta wê bejna wê tawa ye, demekî îxtiyara tawayî ye. Aheste kelamekî dibêjit, hêdî hêdî wê taxivit, wê diştexilit, digirîtin û hêstiran dirêjit. Li ser wa digirî û hêstirê çava jî dirijînit, wê li cem wa rûniştiye, ew jî guhdarî wa dikin. Gotin çi kesî tu ey dil aram Tu çi digirî wiha bênakam Tu holê digirî tu çi kesî ey ew kesa ku dilê wê rehet Dilê wê bi aram dilê wê xweşiyê de Tu ser çi digirî Tu çi re holê wek mehrûma wek însanê xwesiriya Tu ser me digirî tu ser xwe digirî Ev çi ehewala te ye? Vegû bi serê Sitî û Zînê mehda ji we re dikim girînê. Mexsûsî ji nik Sitî û Zînan hatim li we xweş bikim birînan. Engûşterê di we evan in înam ne min wê ji bo nîşane. Hûn hilgirin û bidin nikînan, bednamî nekin Sitî û Zînan. Got serê Sitî û Zîne ez ji hewe re son dixwim. Mehda ji we re dikim girîne. Ez ji hewe re digirîm. Yanî ti kesî re nagirîm. Giriyê min bi halê hewe tên. Ez mexsûsî ji nik Sitî û Zînan têm. Ez xusûsî ji cem we têm, hatim li we xweş bikim birînan, ez hatime birînên hewe derman bikim, piçkî keyfa hewe bînim. Enguşterê di we evan e. Her du gustîlkê hewe dayîn Sitî û Zînê, eve min ê anîn, ha eve eve enguşterê hewe. Înane mi wê ji bo nîşane mi anîne diqene baweriya heval mi bê, ev nîşan in ku mi anîn diqene baweriya heval mi bê. Da hûn hilgirin bidin nikînan, bednamî nekin sitî û zînan. Ha ji gustîlkê hewa eve ji hewa re û yê wa jî bidin min, navê wa ne baş derneyêxin, bednam nekin, bila navê wa keçika temîz in, efîf in, paqij in, navê wa bêmerêz nekin, bednam nekin. Ez qasid û hûn ji bo min meqsûd, hûn min mekin ey muradî merdûd. Ev mijde dema ewan kirin gûş, yekcarî ji şahiyan nema hûş. Hişyarî ku bûn demek newestan, filhal bezî filhal bezîne pî û destan, tekrarî li dest û pê û dawan, 100% didan ewa du lawan. Ez qasid û hûn ji bo min meqsûd. Ez qasid im, hîn jî meqsûda min în ev e ez hatime cem hewe, hûn min nekin ey muradî merdûd. Hûn min mekin ku ez Murada xwe nekevim. Yanî tişta ez pê ve hatîm, tişta ez dixwazim bibe bila bibe. Va gustîlkê we bidin min, eve ji we re gustîlkê heve. Ev mujde dema ewan kirin goş, dema Tajdîn û Memê ev gotina henê, ev mizgîniya henê kirin guhê xwe de, guh lê birin, guh lê bîn, goş. Yek carî ji şahiyan nema hoş. Hingî keyfa we hat, rabîn ser xwe şahî hingî ji we re çêbî, hingî keyfxweşî ji we re çêbî, hiş serê we de nema. Hişyarî ku bûn demek newestan. Wextê hema rabîn ser xwe hişyar bîn, nesekinîn, fil halî bezîne pî û destan, çû destê pîrekê û pîyê wê maçî kirin. Tekrarî li dest û pî û dawan, tekrar, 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 tekrar destê wê, pîyê wê, dewa wê 100 bûse didan ewan du lawan. Ewa her du kurika 100 carî destê wê û lingê wê û dewa wê wê îxtiyarê maçî kirin. Gote ev mizgîniya heya mezin ji me re aniye. Dayîn heyirî ji îştiyaqê, berda girînê ji îftîraqê. Got xem mexwin ey murad û meqsûd, mizgîn ji we re bi heqê mebûd. Tewfîqê refîq bibit ji barî, ez dê we bikim bi sihrîkarî. Hûn cumle li erdekî cema bin, her çarî bi meqseda xwe şa bin. Dayîn heyirî ji keyfxweşiya we, ji zewqa we, berda girînê ji îftîraqê destgirî kir. Yanî ji keyfa giriyê wê hat, ji îftîraqa we ku negihane hevdu giriyê we hat. Ber dilê we de got xem nexwin ey murad û meqsûd. Hîn mereqê nekin ey ew kesê ku hûn murada min in, hûn meqsûd in. Mizgîn ji we re bi heqê mebûd. Ez bi heqê Xuda son dixwim ku mizgînî ji hewe re bit. Tewfîqê refîq bid ji barî, eger tewfîqa Xwedê bibe alîkarî ji min re, yanî tewfîq bibe hevalê hevalê daxwaza me ji barî ji terefê Xweda ve, ez dê we bikim bi sihirkarî, sihira xwe jî ez bixim halê de, yanî jêhatina xwe û çalakbûna xwe û serhatina xwe jî ez bixim dewrê de. Hûn cumle li erdekê cema bin, ez ê we her çara li erdekê gihînim hevdu, cem kim. Her çarî bi meqseda xwe şa bin. Ez ê welê çêkim hîn her çar keyfxweş bibin bi meqseda xwe, hîn hîn bi murada xwe bikevin, hîn murada hewe bi cih bibin. Nam û neseba xwe hûn eyan kin, sirra dilî bo me re beyan kin. Da ez vegerim bi van nekînan, tesxîrî bikim sitî û zînan, tecîlî bikim ji bo sewabê, ruzûbê me ve ez digel cewabê. Tacdîn nikîn ji dest deranî, da destê ecûzeya zemanî. Bijin nam û neseba xwe ji min re eyan kin, belî kin, kifş kin, eşkere kin ka hûn ji kû ne. Ji kî ne da ev kar mesela xwe biştexlim. Nam û neseba xwe, nîşanê xwe ji min re bêjin. Sirra dilê bo min re beyan kin. Sirra dilê xwe, tişta di dilê hewe de ji min re derêxin. Da ez vegerim bi van nekînan, ez va gustîlka bibim bidim xweyê wan sitî û zînê, tesxîrî bikim sitî û zînan. Diqene ez ji hewe re pêk bînim. Ez ji we re bibêjim, ez wa ji hewe re pêk bînim. Vêca ez Tecîlê bikim ji bo sewabê da ez xêr ji min re hebit, xêrê ji min re jî bê nivîsandin vêca ez ecele jî bikim. Zû bînim eve ez digel cewabê, ez zû bêm, zû bêm eve ez digel cewabê, ez zûka jî bêm ez cewaba we jî şewere cewaba erênî ya we jî şewere bînim. Tajdîn nikîn ji dest deranî, Tajdîn rabî gustîlka wê deranî da dest, da destê ecûzeya zemanî, da destê vê pîra Sihirbaza zemanî li vê ca mem tê fikirî ku bê nikînî kengê dikinit medar û jînê ku daye tu bin bidêre mezûr kî canî dide ji destê xwe destûr ev xateme îsme ger tilisme min can ew e qalibê me cisme. Ey daye tu qasidê hebîbî, bê şubhe li derdê min tebîbî. Mem tê fikirî ku bê nikînî got gelo ma ez ê çawa bê gustîlik îdare bikim. Mem ji xwe re welê tefekur kir, fikirî. Kengê dikitin medar û jînê got medara min, hedara min kengê tê ku daye, got daye tu bin Bidêre mezûr. Gudayînê, gudayîkê tu min mezûr bibîne, tu bi xêra xwe min mezûr bibîne, kî canî didit ji destê xwe destûr, kî bi hemdê xwe, bi rizaa xwe canê xwe ji destê xwe didit. Ev gustîlik canê min e, sebebê heyîna min e, sebebê jiyana min e, ez kengê dikarim bi destûr bidim, yanî bi misade bi keyfa xwe bidim? Ev xateme îsme ger tilism e. Ev gustîlka di destê min de heger navê wê li ser e, heger tilisma wê li ser e, heger çi dibe bila bibit. Min can ew e qalibê min cism e. Ev canê min e, ruhê min e, heyîna min e, qalibê min qalik e, cism e. Yanî Ez bi vê dijîm, jiyana min bi vê ye. Ey daye, tu qasidê hebîbî, ey dayîna min, tu qasidî, tu qasid ji cem hebîbê tê lê belê bê şubhe li derdê min tebîbî, şubhe nînin tu derdê min dizanî, ez nika bidim min mezûr bibîne dayîna delal. Sedqa serê Zilcemala Zînê. Mestîne ji destê min mikînê. Gava tu diçî ve ey wefadar, ev renge ji min bibêje dildar. Ew şah e eger çi ez geda me, eltafê şehînşehane a me. Sedqa serê Zilcemala Zînê e bi serê pertewî û xweştikî û xweşî xweşkanî û pertewî û rindiya Zînê dikim. Tu jî ez te dim sondê bila sedeqa serê xweşkaya wê bit mestîne ji destê min nikînê. Tu vê gusîlkê ji min astînî. Gava tu diçî ve ey wefadar, ey ew kesa ku wefadar e, wextê tu çûyî, ev rengehe ji min bibêje dildar, bêje mehbûba min, bêje dildara min, bêje sewgîliya min, bêje xoştiviya min, bêje vî şeklî bêje. Bêjî çi? Ew şah e eger çi ez geda me, ew şah e ez rêncberê wê me, ew şah e ez kole û xulamê wê me. Eltafê şehînşahan e ame. Çiqas şah hene şahînşah eltafên wan qenciyên wan ne hema ji hêna re tune ne. Eltafê wan umûmî ne. Gelek qenciya li xelkê dikin bila vê qenciyê li min bikin bila vê gustîlkê ji min astînin. Ez bende ne laîqê wîsal im. Xursende bi suretê xeyal im. Radî me bi ew qeder cemalê, min bînite xelweta xeyalê. Hergahî ji ahê dil bitirsit, gahgahî li halê min bipirsit. Ez bende ne layiqê wîsal im, bêje ez kole me. Ez ne layiq im ez bigihim wê. Ew şahînşah e. Xursende bi suretê xeyal im, e razî me hema dewamî xiyala min de bit. Ez xiyala wê de bim, ew di xiyala min de bi, e bi vê razî me. Radî me bi ew qeder cemalê. Cemala wê li cem me hebit, texeyula min de hebit, xiyala min de hebit, serê min de hebit, fikr û ramanê min de hebit. Min bîni te xelweta xeyalê. Wextê ma tenê carna min bîni bîra xwe û ji xwe ew helbîra min e. Her gahî her gahî ji ahê dil bitirsit, her car bi car anê ji kezeba xwe ji dilê xwe bi rastî jî bitirsit, gah gahî li halê min bipirsit, car bi car li halê min jî bipirsit. Ez bi vê razî me, bila nikîna wê li cem min bit, bila gustîlka wê li cem min bit ji min nestîne û gelek hurmet û silamên min jî lê bikin, hema ez bi vê qasê razî me dibêjit dayînê. Û nekînê mem nade dayînê. Belê ez carekî dî jî dixwînim û bes dikim, bêmarî bi derdê eşqê bedhal, nagah fikirî ku çûne haval, rûniştî ji pêşî wan vezalek, qamet civiya yî renghîlalek, aheste kelamekî dibêjit. Digirîtin û hêstiran dirêjit, gotin çi kesî tu ey dil aram, tu çi digirî wiha bi nakam? Wê got bi serê Sitî û Zînê mehda ji we re dikim girînê. Mexsûsî ji nik Sitî û Zînan hatim li we xweş bikim birînan. Enguşterê di we evan e, înan e mi wê ji bo nîşane. Hûn hilgirin û bidin nikînan, bednamî nekin Sitî û Zînan. Ez qasid û hûn ji bo me mexsûd, hûn min mekin ey murad û merdûd. Ey mujde dema ewan ev mujde dema ewan kirin goş, yekcarî ji şahiyan nema hoş, hişyarî ku bûn demek newestan, fîlhal bezîne pî û destan, tekrarî li dest û pî û dawan, sedbose didan ewan du lawan. Dayîn heyirî ji îştiyaqê, berda girînê ji îftiraqê. Gu xem mexwin ey murad û meqsûd, mizgîn ji we re bi heqê mebûd. Tewfîqê refîq bidin ji barî, ez dê we bikim bi sihrê karî. Hûn cumle li erdekî cema bin, her çarî bi meqseda xwe şa bin. Nam û neseba xwe hûn eyan kin, Sirra dilî bo min re beyan kin, Da ez vegerêm bi van nikînan, Tesxîrî bikim sitî û zînan. Tecîlê bikim ji bo sewabê, Rû zû bîme ve ez digel cewabê, Tacdînî nikîn ji dest deranî, Da destê ecûzeya zemanî. Mem tê fikirî ku bê nikînî kengê dikitin medar û jînê. Gû daye tu min bidêre mezûr, kî canî dide ji destê xwe destûr. Ev xateme îsme ger tilism e, min can ew e qalibê mi cism e. Ey daye tu qasidê hebîbî, bê şubhe li derdê min tebîbî. Sedqa serê Zilcemala Zînê mestîne ji destê min nikînê. Gava tu diçî ve ey wefadar ev renge ji min bibêje dildar. Ew şah e eger çi ez geda me eltafê şehînşeha şehane am e. Ez bende ne layiqê wîsal im, Xursende bi sûretê xeyal im, Radî me bi ew qeder cemalê, Min bîtine xelweta xeyalê. Her gahî ji ahê dil bitirsit, Gahgahî li halê min bipirsit. Ev qa besî min e û vî şeklî bibêje. Zîn û Zînê. Em li vê de sekinîn heta carekî dî bimînim xêr û xweşiyê de.